Mêvanekê me hêja ye birêz Mîdas Azîzî, ew endamê Mekteba Siyasî ya Partiya Demokrata Pêşverûya Kurd li Sûriyê ye. Partiya Pêşverû yek ji partiyên kevnar û bi bandorên Rojavayê Kurdistanê ye. Gelek spas birêz Mîdas ku vê êvarê em bi hev re nîqaşa vê pirsê bikin. Tu zanî pirseke giring e. Gelo tu bi bawer î ku desthilata Şamê fiilen wê milkekî xasta nêvdewletî be û wê milkekî dîfaktoyê demografiya welatê xwe bi hemû pêkhatan qebûl bike? An dê berdewam be ser siyaseta xwe a tepeserkirinê mîna li Sweyda kirî? Destpêkê dê spas ji te re û temaşevanê te yê hêja re. Bi rastî pirsek gelekî girîng û ji xwe ew pirsa pêkhateyê em pirsek sereke îro li Sûriyeyê dê. Bêguman piştî hilweşandina rejîma Esed û reva wî ji Sûriyeyê dê hinek hêviyê xelkê Sûriyê hebûn ku ev desthilata demkî a ku hat Di bin siya Ehmedê Şeref hevalbendî wî ku hinek guhertinên mezin çêbin. Lê mixabin wek tê zanîn navnîşanê wê zelal bûn. Destpêka wê dê ji xwe ew kongreyê niştimanî ê ku hat darxistin bin di orta di kevana dê ji alîkî ji xwe hevbendê Ehmed Şeref bûn tev dê tê de beşdar bûn. Ew pêkhateyên Sûriyê çi ê netewî, çi ê civakî, çi ê siyasî dûr xistin. Ji ber wê jî navnîşanek bû ku Sûriyeke ne ber xêrê derê. Ji ber wê jî piştî wê jî ji xwe wek hûn tev dizanin ew ragihandina destûrî a ku dehê Adarê çêbû. Piştî wê bi bibûre 13 Adarê çêbû. Beriya wê ji xwe rêkeftinek di orta Birêz Mezlûm û Ehmedê Şerê jî hat daxistin. Tekesî wê, tersî wê hat ew ragihandina destûrî 13 Adarê dê. Wek hûn dizanin xalê gelek girîng bû û yek jî mesela pirsgirêka Kurd ku bi cî bê cî kirin li hundirê Sûriyeke Sûriya nuh dê. Mixabin ew jî pêk nehat. Ji bo hinekî aramiyekê di Sûriyekê dê, girbestek bê derxistin. Mixabin ev tev nehat kirin. Wek hûn dizanin piştî wê jî komkujiya li Baravê çêbû, li Sahil çêbû dijî Elewiya. Piştî wê jî ew komkujiya di hemberî Elewiya çêbû. Ji xwe ew kiryarên kirêt ku rojane tê kirin di Sûriyeyê de tu navnîşan neda ku Sûriyeyê ber guhertineke mezin derre. Wek ku hûn dizanin Ehmedê Şer'a de heya îro jî tu nerîneke siyasî ji bo çareseriyeke bibîne derbarê hemû pêkhateyên Sûrî de û nexasim di derbarê pirsgirêka Kurd a ku tê zanîn Belê belê birêz Mîdas, ew nebûna nerîneke eşkere ji bal Ehmed Şer'a. Gelo tu nabînî ku ev e Siyasiyekî pragmatîst nîne ku li şêwazê îdarekirina dewletê û pê bigihe, li Sûriyê tarîxa wê xandibe ku bizan be serûya welatekî fire pêkhate êdî piştî 2011 ev pêkhate dîfaktoya beriya wê qebûl nakin, hemû mafên xwe dixwazin. Têgihiştina wê ya mehdûd e bo şêwazê îdarekirinê yan jî hend welat hene fişarê lê dikin ku pêwîst e bi vî awayî be yan jî eqliyetekê merkezî heye wî jî mîna yên berê. Bêguman ev tiştên te gotin tev de yanî ew bi xwe bişên. Yanî yek jê destwerdanê ku tê kirin ji dewletên derdêrê Sûriyeyê de û bi taybetî Tirkiyeyê rolek wê heye di vê meseleyê de. Neçareserkirina pirsgirêka Kurd yek rola Tirkî baş jê tê de heye û bandora wê jî li ser Ehmed Şer'a ne hewcî em tê de biaxivin zelal e. Ne ne yan mejûyê ku Ehmed Şer'a dixwaze van pirsgirêkên Sûriyeyê çareser bike jê direvê yanî heya niha jî nexwestî wek hûn dizanin di Swêda di xelkê Swêda de xwestekê wan helwestê wan Ji destpêkê de helwestên hevbeş bûn bi Kurda re, bi Elewiya re, bi hemû pêkhateyên Sûriyeyê re. Ne tiştekî cuda bû û ne tiştî mezin bûn ku pêk neyên. Lê mixabin bi wê mejiyê ku dixwest bi merkeziyet, bi tena xwe ew kari bi destê xwe deyn li ser hemû ne navnîşanê bi destpêkê jî mişter got mamoste yanî wexta ku tê hemû desthilatê dixit dest xwe de wek kesayetî Wek serokê Sûriyeyê dê navnîşanê ku merkeziyetekê dixwaze. Dixwaze Sûriyeke wek demên berê, wek dema desthilata Be'es divegerîne ku ew tenê karibe vê rêveberiya hanê bibe. Mixabin bi vê mejiyê hanê Sûriyeyê nuh neyê avakirin. Ev mejiyê ku îro tu pirsgirêkê hundir çareser neke û tu berê xwe didî ji dervî welat, tu derê bi Amerîkana re, bi Ewropiya re û bi dewletê ji derve re û bi Îsraîlê re diyalogê dike. Li gorî wê jî tu heya niha jî yek Gav nehatî avêtin çi derbarê Kurda de, çi derbarê Druziya de, çi derbarê Elewiya de. Mixabin vî mejiyê hanê di baweriya min de Sûriyekê dixe, Sûriya dixe alewziyeke mezin de û tu çareserî Belê, belê, birêz Mîdas, tu dizanî jî Sûriya niha mîna Sûriyê salên şêstanî ne ku di çarçovê înqîlabekê de êdî bi mil, bi hezaran xelk bête qetlîamkirin û kes nezane çi bi serî hatiye. Niha bêguman hemû dinya heyderî rewşa Sûriyeyê ewel Perava hatiye kirin, ewel Sweyda hatiye kirin. Ew kesên menzûma dîfaiya hikûmeta demkî ya Şamê ka kî ne gel û serûçavên wan reg bêguman cinsiyên wan xelkê kî ve ne kî ve nîne. Yanî bi ya te welatên Erebî ji xwe piştevaniya şer dikin, Tirkiye piştevaniya wê dike. Lê welatên Ewropa tehaful ser wê hene. Yeketiya Ewropa ye, Amerîka ye, heta Fransa ye, Brîtanya ye, Elmanya ye. Henî dibêjin eqliyetekê wekû mîna berê qet nayête qebûlkirin, pêwîst e mafê pêkhatan parastî be. Kewata tu dibînî fişarên rojavayên xerbê êdî wê wî neçar bikin ku pêkhatan qebûl kin? Bêguman bêguman ew fişarên ku hatin kirin ji hêla dewletên sereke ê û xwedî bandor wek Amerîka û Ewropiya dê hewldanên mezin hatin kirin bi rastî ji bo ku karibin hinek guhertin Sûriyeyê xînin. Him bi xweşî, him jî bi hinek soz û hinek rakirina uqûbata, hinek bi alîkariyê. Mixabin heya niha jî wek tu zanî ji encama kiryarên ku hatin kirin, dewletên navnetewî vegeriyan biryara di do di do 54 de. Di baweriya min de ev biryara ku tevî camaa erebî, ev dewletên erebî jî piştgir bûn ji vê biryarê re. Ew jî ketine bawerî ku îro bi vî mejiyê ku şerh Sûriyeyê bi rê dibe gelekî zehmet e. Di baweriya min de heger bi vî rengî bimîne, fişarên dewletên xerbî wê gelekî xurttir bibin û bêtir wê di ber guhertinekê here. Ji ber ku Ehmed Şer'a bi vî rengî de heger temesuka yanî girêdana Ewropiya bi taybetî û Amerîkana û destê xwe dabên Şer'a, ji xwe ew baş dizanin ku îro Şer'a ji dîmenê derkeve, rewşa Sûriyeyê bêtir lawaz bibe. Ji ber wê jî hinkî dixwazin bi nermayî bi Ehmed Şer'a hinek gavna bavêjin. Pirsgirêkên ê sereke di Sûriyê de, di nasnama Sûriyê de heya niha Ehmed Şer'e de ji xwe ew xala serekeyî a ku girîng bû, çi desthilatek bihata Sûriyeyê de gerek li ser wê rawestiya. Çilo karibin vê nasnama hanê nasnamak nû bê dîtin. Sûriye ne ne ereb tenê ne, Sûriyeyê kurd in, Asûrî ne, gelek pêkhateyê de hene ne ereb in dendrê Sûriyeyê. Pêwîstiya wê ew e ku nasnama Sûrî bê şîrovekirin ji xelkê Sûriyeyê re. Îro ji wê tê revandin. Di baweriya min de heya niha Ehmed Şer'e û hevalbendên wî ne hazir in tu gavî bavêjin. Ji ber wê jî wek ku tu zanê yanî şanda kurdî 26 ê Nîsanê 2025 piştî konferansê ku hat darxistin ew şande heya niha jî amade yî û li hêviya ku Ehmed Şer'e dawakê ji wan bişîne û her Şamê guftûgoyê bê kirin ev pirsgirêk çareser bibe. Di baweriya min de zelal e piştî Ragihandina destûrî de bi rastî bi hêvîtî cema û kurd çêkirin. Ji ber ku tersî wê rêkeftina Birêz Mezlûm hat. Yek ji xalên ku dehê Adarê hat kirin ew bû ku kurd mafê wan di hundirê destûreke nuh bê. Ew ragihandina destûrî de yek gotin li ser kurdan mixabin nehat gotin û hewldan jî nehat kirin hena pirsgirêkê kurd jî bidî. Ew ragihandinê ku tê gotin di ser zimanê Ehmed Şer'a mesela perçebûna Sûriyê de di kes ji Kurdan negotî perçebûna Sûriyê û keskî ne partiyên siyasî û ne bi tevayî wek hêza ku derket şanda Kurdî keskî Belê belê mijara Kurd cudabûnê dixwazin ev hêcetekî bi sanayê welatên serdestên deverê dibêjin lê di waqeyê de tiştekî wisa nîne Birêz Mîdas Azîzî endamê Mekteba Siyasî ya Partiya Demokrata Pêşverûya Kurd li Sûriyê. Spas.